Belê temaşevanê nêja di rojevê de her çiqas weke mijara sereke şerê Îsraîl Îranê hebû jî proseya çareseriyê ya ku li Tirkiyê dest pê kiribû berdewam dike. Heta niha tu gavên konkret her çiqas nehatibin avêtin jî hêviya xelkê gelekî zêde ye. Li gorî daxuyaniyên rayedaran jî ew prose berdewam dike. Çaverê ye di rojên pêş de jî em hin gavan bibînin. Li ser vê yekê bêguman gelek lêkolîn, gelek daxuyanî têne kirin. Yek ji wan lêkolînan jî lêkolîna ku ji hêla Rawestê ve hatiye kirin. Rawest ez bêjim kompaniyeke rapirsiyan e. Rapirsiyên ku ew dikin jî gelekî balê dikêşin ji ber ku bêhtir berê xwe didin raya dengdêrên Kurd jî ew kompaniye. Em hinekê li amaran binêrin bi grafîkekê amarên ku ji hêla Rawestê ve hatine amadekirin li ser piştgiriya ji bo pêvajoya çareseriyê ew lêkolîn hatiye kirin. Li gorî encamên vê lêkolînê 64.4% beşdaran piştgiriyê didin vê proseyê, 22.5% beşdaran jî dibêjin em li dijî wê yekê ne, 13.2% beşdaran jî nêrîna xwe eşkere nekirine. Her wiha 60% beşdaran vê proseyê erênî dibînin, 88% alîgirên Dem Partî piştevaniya vê proseyê dikin, 58% alîgirên Îyî Partiyê li dijî vê proseyê derdikevin, her wiha 34% alîgirên CHP'ê jî li dijî vê proseyê ne. Li ser wekheviya Kurd û Tirkan jî pirsek ji wan beşdaran hatiye kirin. Ji nava van beşdaran de 63.1% wan behsa wekheviyê dikin, dibêjin Tirk û Kurd wekhev in. Her wiha 28.7% beşdaran dibêjin ne wekhev in. 8.1% beşdaran jî nêrîna xwe eşkere nekirine. Em hinekî werin ser birêveçûna pêvajoya çareseriyê bê ka xelk li ser birêveçûna vê pêvajoyê çi difikirin. 47.1% xelkê vê proseyê serkeftî dibînin, dibêjin baş e ku ew prose dest pê kiriye û serkeftî dibînin. 29.2% xelkê bê encam dibînin. 29.1% xelkê jî dibêjin ku em raya xwe eşkere nakin yan jî dibêjin li ser vê yekê tu rayeke me nîne. Evana amarên sereke yên rapirsiya Rawestê ne. Em ê niha bi mêvanê xwe re şirove bikin. Koordînatorê Rawestê Roj Giresun digel min e. Tu bi xêr hatî. Çima beşdarên CHP'yê bi rêjeyeke ewqasî kêm piştgiriya ve proseyê dikin? Belê. Yani hûn zanîn piştî 2015 yan piştî şerê şer û pêvçûn dest pê kirî ji wê rojê heya îro hilbijêrên Kurd an jî em bêjin siyaseta Kurd û CHP nêzî hev tevgerandin. Û piştî vê rojê jî heta niha em bêjin hilbijartina 2018 ya ya 2019 yan piştî wê 2023 yan jî heya hilbijêrên heremî wan hilbijartinan de têkiliyên HDP yan jî Dem Partî û CHP xurt bûn. Û dengdêrên Kurd jî rûyê xwe daybin CHP. Û gelek bajarên mezin bi piştgiriya Kurdan, desteka Kurdan bi aliyê CHP ve hat qezençkirin. Lê belê yanî niha eger prosesek nû derkeve holê, ew proses jî ji aliyê Erdogan û Bahçelî ve rêve biçûyîn, ew ji bo CHP û hilbijêrên CHP weke xetereyeke tê dîtin. Yani hece ku tu mutefikekê xwe yê hilbijartinê winda bikî û ev kes yan neutralize bibin an jî rûyê xwe bidin îktidarê û partiyên xwe. Ji bo wê em dikarin bêjine ku hilbijêrên CHP, dengderên CHP bo vê meselê ne dildarê prosesê ne. Piçkî du dil in. Baş e. Li kîjan bajaran piştgirî herî zêde ye, li kîjan bajaran piştgirî kêm e? Yani em dikarîne sererast bêjine ku bajarên Kurdan, bajarê Kurdistanê piştgirî zor e, zor zêde ye. Û bajarên Tirkiyeyê û yên derên CHP û İYİ Partiyê bihêz, em dikarin bêjine hin bajarên wekî Îzmîrê, wekî Adanayê wan deran, Antalyayê wan dara piştgirî kêmtir xuya dikin. Di pirsa wê kîjan kîjan lîder bikarin vê pirsê çareser bikin de 39.9% di beşdaran gotine Erdogan û Bahçelî. Em dibînin ku rêjeya Demirtaş kêm bûye piçkî. Na yanî ev hemû raya giştî ya Tirkiyeyê re ev rapirsî hatiye kirin. Gerek mirov vê bîr neke. Ne tenê dengdirên dem Partiyê ne. Yanî ev hemû Tirkiyeyê ne Kurd in jî tenê. Hemû hilbijêrên Tirkiyeyê hemûyan re hatiye kirin. We li çend bajara kiribû? 21 bajarên Tirkiyeyê. Û em dema em dibînin ku Bahçelî û Erdogan ji xwe dengdêrên xwe, kesên deng dayîn wan tişka xwe güvena xwe li wan didin nîşandan. Û ji bilî wê jî ev her du kesên hene niha desthilatdar in. Û desthilatdarî tê wê wateyê ku bi mesele bikare çareser çareser bike. Ji bo wê ev vê zêde nabînin. Tişta balkêş ew e ku rêjaya Demirtaş zêdetir zêde derketiye. Yani Demirtaş di nava dengderên giştî de ji ber ku nava dengderên giştî de rêjeya Demirtaş zêde derketiye û Demirtaş wekî aktoreke Kurd yê sereke ew xuya dike niha. Li ser armanca vê pêvajoyê ji hin amarên cuda derketine. Her partiyek tiştekî cuda dibêje, bi taybetî dengderên CHP'ê vê pêvajoyê wisa bi nav dikin ku Erdogan dixwaze carekî din bibe serokkomar. Belê, belê. Ê ne tenê dengderên CHP'ê yanî hin aliyên din jî em bêjin dengderên dem Partiyê jî vê meseleyê wisa dibînin. Lê ne heman rêjeyê, ne wekî yên CHP'ê. Çimkî yanî Erdogan ev e van deh salan de Em bêjin hêza xwe diqene xurt bike. Ev makegazon yanî rojeva makegazonê, rojeva em bêjin polîtîkayên dervê hemû ji xwe re kir wek amûrekek nû û ew bi vê bi hêz bû. Ji ber wê jî gelek kes ji vê meselê ditirse. Yanî hilbijêrên opozisyonê Rayedarên opozisyonê jî ji vê meselê ditirsêne Erdogan bi dîsa bi hêz bibe. Belê. Em dibînin ku di nava dengdêrên Kurd de yên ku beşdar bûne ji sê paran du par dibêjin ew pêvajo ew ê di berjewendiya AK Partî û dem Partiyê de bi ser bikeve. Ev tê wê wateyê ku dengdêrên her du partiyan jî nêzîkî hev dibin, raya wan nêzîkî hev dibe? Yanî raya wan nêzîkî hev dibe zêdetir ev tê wê wateyê. Dengdêrên Kurd dibêjin ev mesele heger bê çareserkirin û em bawer dikine ku ev li dem Partiyê jî yê bê û yê AK Partiyê jî bê. Yanî hem AK Partî û hem dem Partiyê ji vê meselê bi qezenç derkevin. Yanî yên AK Partiyê jî wisa dibînin. Çunkî dema em dizanin ku prosesên aşitiyê dema dimeşe, didome, wan deman de, wan serdeman de siyaseta Kurd bi hêztir dibe, quwettir dibe. Siyaseta demokratîka Kurd bi xurttir dibe. Û ji ber wê jî ev nêrîn Hem dengderên dem Partiyê de hem dengderên AK Partiyê de heman xuya dikin. Eger ew prose bi pêşengiya Erdogan û Bahçelî û piştgiriya dem Partiyê bi pêş ket, ew ez bêjim hevkariya di navbeyna CHP û dem Partiyê de ew ê çi bibe? Li hêla din di navbeyna AK Partî yan jî di navbeyna Bereyê Cumhur de tu îhtîmalekê dubûnî dibînî di rojên pêş de dem Partî jî di nav keve? Yanî ew îhtimal her dem heye. Yanî lê ew îhtimal ne îhtimala tevlîbûna dem Partiyê ya Tifaqa Cumhurê ye. Çêdibe ku eger ev proses prosesek baş şeklek baş rêve biçe dem Partî û AK Partî û MHP bi belkî bi tevlîbûna CHP jî Makegazonekek nû biaxivine û saz bikin. Yanî ev mimkun e. Û ji xwe rayedarên dem Partiyê heya niha hin axaftinên wan yên li raya giştî re kirîn, dibêjine ku em bendê ne ku em makegazonekek nû, destûrek ya bingehîn biaxivîn. Ji ber wê ez bawer me ku demên nêzde pêştir Eger ev proses bi bela rêve biçe, AK Partî û dem Partî û MHP yê danûstandinên wan zêdetir bibe. 44% beşdaran dibêjin tu polîtîkayeke alternatîf ya CHP'ê bo pirsa Kurd nîne. Dema ku rewş wiha be, ew têkilî di navbeyna dem Partî û CHP'ê de çawa wiha li astekê zêde diçe? Yanî ne baştir bibe wisa xuya dike. Yanî eger Ev proses rêve biçe û têkiliyên dem Partî û AK Partiyê xurt bibe, ji xwe em zanîne dengdêrên CHP'ê ji vê meseleyê aciz in. Û rayedarên CHP'ê jî heta niha paşguh dikin. Yanî naxwazin bibînin li ser tiştên nerênî nabêjin, tiştên nexweş ser vê meselê nabêjin. Lê belê heya demek dî mimkun e ku eger ev mesele, ev proses rêve biçe, wê demê navbera CHP û dem Partiyê de hin nîqaş derkevine holê. Lê heya niha em dikarin bêjin kî bi kontrol diçe yani. Baş e. Di warê daxwazên xelkê de bi ya te tişta herî balkêş çi ye? Hinek dibêjin geşepêdan û pêşketina aborî ya li bajarên Kurdan sereke ew derketiye. Bi raya te sereketirîn daxwaz çi ye? Yani tişta em dibînîn ku Kurd daxwazên wa yên perwerdehiya zimanê Kurdî gelek net e. Zelal e û em dibînîn ku Tirk jî li ji vê daxwazê ne dûr in. Yanî ji vê vê daxwaza Kurdan bertekên mezin nîşan nadin. Û ji bo wê jî em vê ez vê wekî fersendekê dibînim. Yanî çêdibe ku eger muzakereyekek navbera Kurd û Tirkan de yan ji navbera siyaseta Kurd û dewletê de derkeve û raya giştî ya Tirk jî qaneh bibe, qayil bibe û ez bawer im ku ew meseleya sereke ya meseleya perwerdehiya zimanê Kurdî ye. Baş e. Tiştekî balkêş helbet ew e. Di nava xelkê de hem li gorî encamên rapirsiyê lê bi giştî weke nêrîna te di nava xelkê de ew piştevanî, ew cemawer çi bûye ku AK Partî û MHP ji vê proseyê paş te venakişin? Na, yanî ev metirsiyek navbera Kurda de em bêjin disekine bi taybetî navbera dengdirên Kurd de. Lê ji bilî wê jî em dibînîn ku fikr û ramanên gel li ser vê meselê gelek tune ye. Yanî tevlîheviyek heye. Û em bêjine ku nedîtinek zelalî heye, nezelalî heye û ji ber wê jî gelek fikr û ramanên raya giştî em nizanin. Yani raya giştî jî nikare gelek tişta bîne ziman û ev çunke ev proses ne wek prosesek normal rêve diçe. Yani çunke em zanîn prosesên dîtir de yani wek prosesên diyên Dinyayê metodek hebû û bi şeklên çavdêr hebûn, em bêjîn demokratîkbûyîn hebû. Ji raya giştî re hin tişt dihat parvekirin. Vê dê de navbera alîgirên dewletê û Ocalan de yan jî em bêjîne rayedarên Dem Partiyê hin danûstandin tên kirin û lê em dizanin ku gelek rayedarên van partiyên siyasî jî tiştek nizanin. Baş. Gelekî spas. Koordînatorê Rawestê Roj Gîresun mêvanê me bû li stûdyoya Stenbolê. Ev rapirsî gelekî balkêş e. Di pêvajoya çûyî de jî gelek rapirsî hatibûn kirin. Li gorî encamên ku di rapirsiyên niha de derdikevin em dibînin ku piştgiriya vê carê ji yên berê piçkî zêdetir e.